Fermangeha pêncê ya Karta Nîştîmanî li ser astê parêzgeha Dihukê li Akrê hate vekirin. Berheviya tevî fermangeh û kesên mîrî û nûnerên hizbên siyasî û muxtar û kesayetiyên Akrê. Di rêwe resmekê de karta nîştîmanî hate şirovekirin. El bal kesên şehrezad wî biwarî da û rêveberê beşê karta nîştîmanî jî zanyariyên zêdetir dide me. Evroke em fermangeha karta nîştîmanî li Akrê vedikin ke pêncemîn fermangeh li seranserê parêzgeha Duhokê. Hejdemîn fermangehe li seranserê Herêma Kurdistanê de. Karta nîştîmanî tiştekî serdemane ye, hewşewê hemî welatê dinya ke karteke, giçke ye, çend pêzanînekî sade û sakarê li ser e. Girîngiya wî xwe di wê de dibînît ke nahête sextekirin bi hêşêwek barsivêkirine bo hewlatî bi xwe her barsivêkirine bo fermanber jî. Deverdarê Akrê jî daxwazê li xelkê Akrê diketin ji bo çêkirina karta nîştîmanî qesta wê fermangehê bikin û li qonaxên dahatî de jî wê fermangeh li her sê nahiyan bihên vekirin. Ev dana karta niştîmanî bo hewlatî asankariyet êkcar zor dê bo hewlatiya peyda bin dema muraceata dam û dezgayên mîrî dikin. Komeka mistemsikata dê lê vebîtin û ev rike ev karta niştîmanî dê bîte bedîlê van hemî mistemsikata zêdebarî hindê delîve namînîtin bo sextekirinê û bo hindê ku tezwîrek mistemsikatê di hewlatî de çêbîtin wekî hatiye şirovekirin ji layê layenên fenî ve. Umêdewarên ku xelkê me qesta rêveberiya barê şaristanî biketin ji bo hindê ku ev karta niştîmû bibête dan. Qonaxê dahatî de jî sinorê her sê nahiya dê dest pê ketin lê me li evroke ferz zanî ku li senterê qezayê vî bernameyê dest pê bikin bo paşerojê jî li sinorê nahiya jî dê dest pê kirin. Karta nîştîmanî, cihgirtiya sê belgenomeyan e û sextekirina wê bi zehmet e û mawê serveçûna wê deh sal in û bi vê yekê jî barê welatiyan ji bo derbaskirina mameleyan siviktir lê dike û li destpêka karê vê fermangehê karûbarên kesûkarên destê DAIŞ rêve birin wekî rêzgirtin bo şehîdên wan a. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.